Mihemed dema te xweş be, bi rastî jî do agahiyeke pir nexweş bû ku ji me re hat. Ronîda jî jiyana xwe ji dest da, êdî şehîd bû ji ber birîna xwe ya giran. Niha xwişka wê Narîn tenê maye. Rewşa Narîn gelo çawa ye? Agahiyên zêdetir derbarê vê bûyerê de ji me re ragihîne. Bela Aras, dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan. Bi rastî bûyera komkujiya ku di derheqê malbatekê de pêk hatibû di navberê gundê Berxbotanê û gundê Qumçî de ku destpêkê ku dê û bav û heft zarokên xwe di encama vê êrîşê de ku şehîd bûbûn du zarokên wan jî birîndar bûbûn wekû te jî behs kirek jê Ronî dabû yê bi temenê 18 salî her wiha Narîn yê bi temenê 9 salî lê doh ku ji ber Ronî da ji ber ku birînên xwe yên giran ku hîna jî di nexweşxaneyê de bû tedawî didît lê nikaribû ew yek derbas bikira ku ew jî şehîd bû divê bi vê awayî ku dibe Dê û bav û 10 zarokên xwe bibûrînin. Dê û bav û heşt zarokên xwe ku hejmar dibe 10 kes ji malbatekê di encama hovîtiya dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ku derheqî welatiyên Bakurrojhilatê Sûrî de pêk tînin ku 10 kes ji malbatekê şehîd bûne ku niha tenê Narîn ya bi temenê neh salî ji wê malbatê maye ku ew jî hîna di nexweşxaneyê de ye, ew jî hîn tam ji birînên xwe ku derbas nekire hîn tedawî dibînin hîna bijîşk ku hewl didin ku tenduristiya wê hîn baştir bikin tedawiyên pêwîst ji bo wê pêşkêş dikin hîna di nexweşxaneyê de ye. Yanî bi rastî bûyerekî ku êşekî mezin xiste dilê her kesî çi welatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha di cîhanê de her kesekî ku bi vê bûyerê hesiyaye ku êşekî mezin vê hebû ji xwe duh jî ku merasîma oxirkirina van şehîdan bû neh şehîdên ku destpêkê şehîd ketibû ji malbatê ku li şehîdlika ya şehîdên komkujiyê Kobanê hatin oxirkirin. Duh bi girseyekî mezin ji aliyê gelê Kantona Firatê li bajarê Kobanê ku hatin oxirkirin. Bi rastî êşekî mezin bû bi taybet ji bo gelê Kobanê, gelê Bakur Rojhilatê Sûrî. Îro jî wê merasîma oxirkirina şehîd Ronî de di saet yekan de wê ji aliyê gelê kantonê ve li bajarê Kobanê li şehîdliga Şehîd Dicle wê were oxirkirine. Yanî bi rastî ev asta hovîtiyê yê dagirkeriya Tirk her diçe zêdetir dibe. Tenê di van êrîşan de sînordar nemaye û ji xwe ev ne komkujiya yekê ye ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê jî di herêma Firatê de pêk tînin. Beriya wê komkujiya bajarê Sirrînê hebû ku ew jî hejmarekî zêde ku 13 kes şehîd bûbûn, hejmara zêde jî di nav wan de zarok bûn. Beriya wê ku li gundê Ce'dê dîsa zarok li rastî qetilkirinê hatin. Beriya wê jî li bajarê Eyn Îsa ku du caran du malbat kirin armanc dîsa carekê heşt kes bûn carekê 10 kes bûn ku ew jî malbat bi temamî hatin qetilkirin ku nav van de jî hejmarê zêde yê zarokan bû. Yanî ji destpêka van êrîşan de roj bi roj em dibînin ku Asta bilindbûna va êrîşan, asta hovîtiya li hemberî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ku her sûcên şer, her mafê mirovan binpê dikin di van herêman de roj bi roj ev yek zêdetir dibe û hemwextî bêdengiyekî ku tê ji xwe duh ji aliyê gelê herêma ev helwest jî derdiket pêş ji roja ku ev komkujî pêk hatiye gelek daxuyanî hebûn ji aliyê partiyên siyasiyê Kantona Firatê ji aliyê rêxistinê jin ku helwestekî bi vî rengî derket pêş bi taybet ku wekû desthilata Şamê di ser ragihandinê û daxuyaniyên xwe de dibêjin Sûriyê yeke mafê hemû pêkhateyan em diparêzin lê li hemberî van kiryar û sûcên dij mirovahî û sûcên şer ku dagirkeriya Tirk di van herêman de pêk tîne li hemberî vê yekê bêdeng in. Li kêlek wan jî civaka navnetewî ku ew jî çav li van yekan digirin wekû. Belê. Nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bona kê van agahiyên herî dawî di derbarê bûyera herî dawî komkujiya ku dewleta Tirkiyê di derbarê malbatekê de pêk anîbû te parve kir gelekî spas ku tu bawekî zindî li gel me hazir bû.